اف دیمنهان ji kompaniya Lavarj a li Kobaniyê ye. Dikeliya ku tîmên agirkujê agirê bombebaranê vedimrînin, Tirkiyaya dagirker careka din êrîş dike. Ev 4 rojin ji dêrikê heta bi Kobaniyê, balafirên Tirkiyaya dagirker zemîna Rojavayê Kurdistanê bombebaran dikin. Vê carê bêtir berê xwe daye stasyonên kehrebeyê ku di 14 kanûna paşîn de 5 stasyon bombebaran kirin. Ew jî li Qamişlo, Amûdê, Eyn Îsa, Tirbispiyê û Kobaniyê bûn. Li gor gerînendeya ragihandinê ya birêveberiya xweser, li kêleka bajarên navborî bêtir ji 800 gundan bê kehrebe mane. Her wekî kehrebe ji ser Dirbêsiyê jî hat qutkirin. Deverên ku hatine bombebaran kirin: Qamişlo, li kêleka stasyona kehrebeyê depoyeke genim û pambû, xaleke hêzên hikûmeta Şamê li gundê Dibbanê. Di encamê de 5 leşker hatin kuştin. Rêbenda asayîşê ya li gundê Kevirê Spî. Kobaniyê, kompaniya Lavarj a Çementoyê, stasyona kehrebeyê, her wekî dikêliya şopandina êrîşa Tirkiyayê ya li dij depoyeke genim li Kobaniyê de. Nûçegihana Rojava TV, Nîvîn İbrahîm birîndar bû. Tirbispiyê, stasyona Odê ya petrolê 4 caran li dû hev û stasyona wê ya kehrebeyê jî. Amûdê, stasyona kehrebeyê, Aşek li gundewarên Amûdê. Dirbêsiyê, avahiyek li navenda bajarok, Malek li gundê Kerbetilî ku tê de jin û zarokek birîndar bûn. Tirkiyaya dagirker tawanên cengê yên eşkere pêk dîne. Fermandariya giştiya Hêzên Sûriyaya Demokratîk bi daxuyaniyekê got ku Tirkiya bi rengekî eşkere û zelal bi nesazî û jêderên jiyanê yên bi sed hezarên mirovan dike armanc. Lewra ew vê gavê tawanên cengê bi rengekî eşkere pêk dîne. Tirkiya li bihaneya êrîşên bejayî digere. Birêveberê navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriyaya Demokratîk Ferhad Şamî eşkere kir ku balafireke Tirkiyaya dagirker pirsûsa Bakurê Kurdistanê bombebaran kiriye. Şamî dazanîn ku Tirkiya hewl dide vê êrîşê tê xestûyê Hesedê, lê ev yek ji rastiyê dûr e.